Dubare dembaş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê. Îro ji me behsa berhemeke nû bikin her du hunermendên Kurd Hazim Hacî û Eyşê Serdar berhemek bi awayê duetto derxistine bi navê Bûkê Şêrînê ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê stranê wê hunermend Hazim Hecî biriya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê stranê guhdar û temaşe bikin. Bûkê şêrînê rabe bikene Bûkê delalê rabe bikene Dost û hevalên mêvanê te ne Dost û hevalên hevalên mêvanê te ne Hatin lêva te da bikne hene Hatin lêva te da bikne hene Tu xemane xwe zava şêrîne Dilyan ser zeytûn li hennê hêlîne Tu xemane xwe zava şêrîne. Niha jî hunermend Hazim Hecî bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş ji bo te. Roj baş. Sibeha te xweş be. Belê guhdarên me. Silav ji we hemiyar e û roj baş ji we hemiyar e. Roj baş ji bo te jî û spas ji bo tevlîbûna te û pîroz be ji bo berhema we ya nû Bûkê Şêrînê hunermend li gel hunermenda ciwan Eyşê Serdar. Belê silavê min jî ji hunermenda hêjaya hevala min Delal Eyşa Serdar. Rastî dengê wê zîz û zelal ronahîk da strana me rastî. Belê. Doytek xweş rastî mamoste Hazim destpêkê ka em nas bikin ev ramana hanê çawa hat ev hevkariya han di vê stranê de duetto li gel Eyşê Serdar kerem bikin. Xwedê di destpêkê de hevalaya Eyşê min re ştexilî ku me straneke amade kiriye Serhenê ye. Bi rastî ji 2011 de dikarî bêjî ji rewşa Sûriyê ge dest pê kirî em em ji dîlana henê em mehrûm man. Tedî bî şer û û alem penaberê ji derve bîn tenê man dawet tenê di destê me de. Yani ew dîlanê me xweş yok berê û neman. Çima? Vê taliyê karî yani sorî giştî şer tê de çîbî hêdî insan Bandora şer lê yani kir. Belê. a rastî vê taliyê yani karî ji 2000 û Belê. yani taliya 25 hêdî hêdî dîlana henê çand û hunera me ya kevin Adet û teqalîdê me kevin hêdî hêdî vegera. Min jî xwest em jî welê wek hunermend em welê klîbekî ji gelê xwe re bidin xuyakirin û adet û teqalîdê me stranê me berê çawa bî. Gelekî baş e. Em nas Bes bikin. me hazirî jê re kir ve me gelek pirsgirêk pîşa xwe re dîtin rastî. Çima? Aha. Belê. Çima pirsgirêk gelek pîşa me derketin? Yek ji wan pirsgirêka no ev klîbe Îxrac jî re divê, muxricek jî re divê îxrac bike. Belê. Taswîreke baş jî re divê. Rastî em kaniyat nebîn cem me mane bijî tu mueseseyên şerîkatên mezin cem me nîn arîkarî me re bikin. Belê. Tune meselen em bijin te arîkariya me cem cem me yanî em xwe tişta destê me de îmkaniyatê me. Eg alî taswîrê de bê, alî tescîlê de bê. Yani me gorî îmkaniyatê xwe ev klîp çêkir. Baş e ka em em grûpa kar nas bikin bi xwe bi şêweyekî xweş derketiye dîmenên xweş heye dilê meriv xweş dike ew ew atmosfera berê ya şevên hina nexasim yên aliyê Dêrikê belkî tê diyar dibe aliyê koçerata mamoste Hazim em nas bikin di derbarê awaza wê gotinên wê çawa hat tomarkirin. Belê mamoste bi rastî gotinê wê gotinê stranê roken silo çêkirine silavê me jê re hene. Belê helbet. Awazê stranê hunermendê me yê mezin û û yên emir li gorî kildarî awazê wê çêkirine. Û stûdyo û mix û masteringa wê Ezîz Lorîn ew jî silavê me jê re hene. Em ji bîr nekin ser kîbordê Mizir Deliyê soloyê. Ser kîbordê orgê ewî jî solo lê dane. Û ser teswîra wê û grûpa Seyîd jî li teswîra wê kamil tev û tev û ixraca wê ve. Yanî ixrac di rastî em pê ezimî çima ino cem hebî. Yanî ku muxricek heba meselen carna stran hene bikûn gereke dinya ne bi roj bê gereke mûş şev sewirînê gereke mewqea ne ew der bê. Em rastî me gelekî pirsgirêk pişa me re derketin ser vî halî. Teswîra wî jî grûpa Seyîd Silavê me jî re hene û ser dîkorê û gula Ezhar Şamî û Cîr Mîtanî silavê me jî re hene. Bes em ji bîr nekin navenda me ya parkîn ya ya gundê Besta Sûs ya devera Koçera rastî ewa jî derfetek dan me û rê ji me re vekirin. Silavê me jî ji wa re hene û bi rastî bi vî awayî klîba xwe belav kir û bêjim dilê gelê me bî û geleke jî kêfxweşiya xwe pê dan. Belê, silav ji bo tevan ew kesên te anî ziman yên ku kar kirine çi sazî bi çi kesayetî bi. Hunermend Hazim ji xwe te anî ziman ku zehmetî rastî we hatin nexasim di mesela ku derhênertî niha dîlan tê de xuya bibûn ew dîmenên han we çawa tensîq kir ji bo wan dîmenên ku vê çandê xuya bike van Vê dîlana aliyê Dêrikê xuya bike bi şêweyekî ta ku em karibin baş bi nêzî ya resen bi. Mamoste min ji te re ewlawî de got ez ê dîsa ji te re bêjim. Yani tişta em karin pê re bîn di aliyê teswîrê de, di aliyê deng û berhem û her tiştî de ev hemî ji cem me bî rastî. Belê. Ji cem me û yê me re kar kirîn, yê alî musawir, yê yê tescîlî kirî. Yani her kî her kî raya xwe tiştekî da heta me karî em Em vîdeo klîbek welê bi vî rengî derxin. Belê, nerînên giştî hebûn di vê berhemê de, di dîlanên ku tê de hatin di wan dîmenan de. Niha mamoste Hazim ji bo erşîfê te jî em nas bikin, xelk nas bikin, stranên te yên taybet bi te nêzî çend berhem in? Min bi yanî ez bijîm te min min jê tiştekî welê hazir nekiriye bi rastî. Me dixwest em rojekê nîzik em bin mêvanê we gelek mewdî hene em behsê bikin. Belkî niha wextê me gelekî nebe em behsa wan mewdîa bikin. Lê dema pêş de yanî eger em bin mêvanê we xêr em ê behsa va tişta hemiya bikin ez ê hazirbînê jê re bikin. Rastî niha Gelek stran in yanî nayên bîra min. Divê ez binivîsim çend stran in, çend klîb in yanî Baş. zanî çawa? Belê belê. Em dîka ji xew rabûme hê hê zakîre Dibêjin hê hunermend ne serê sahsime sibê gelekî. dibêjin hunermend serê sibê hîn wek tu dibêjin em sah sah e û dengê wî jî hîn şiyar Erê. nebûye. Baş Hîn mamost şiyar nebûye. Belê niha ji ber beşdariya te di dawetan de heye di dawetan û ahengan distrê. Rewşa dawetan çawa ye? Çi dîlan bêhtir tê xwestin dema ku tu dawetekê distrê mamoste? Belê mamoste. Niha her bajêrek yan jî hen jî her mintîqek û wek bîjî rengekê wa heye, rengekê reqsê heye. Heta îxtîlafa çi tê de heye. Niha bîjî te navbera me û Dêrikî û Qamişlo de. Yanî heta wezna îqa ne wek hev e. Cem e meselen em giran direqistin wezna îqa, ritim, jê re dibêjin ritim. Û cem wan ew ji me siviktir direqistin ritimê wan. Yanî îxtîlaf heta îxtîlafa ritim tê de heye. Bica her mintîqek nam bijî te mintîqa devera koçera û Dêrikê jî ne wek hev e. Fekê yanî na gava em çin gundê koçera. Reng rengê strana tê guhertin heta ritim tê guhertin Dêrikê. Qamişlo, Hesekê. Belê, tu dibînî. Vêca her her bajêrek yan her jî her mintîqek em gorî rengê wa û gorî ritmê wan dişixulin. Aha, her deverek bêhtir daxwaza ew dîlanên girêdayî devera wan dikin bi giştî li herêma me dema ku tu beşdarî wan. Em dikarin nifsê stranê cem me bêjin yanî nifsê stranê cem me bêj em ritim serîatir dibê ritim. Baş e. Niha bo dema bê mamoste Hazim niha ev stran girêdayî şeva Hinê ye ji aliyê Koçerata ye. Di dramê ku dema bê ti stranekê din jî derxîne girêdayî em bêjin boneyekî filklorî be yan boneyekî civakî be. Tu çi di dema bê plana te heye tu stranê nû derxîne? Belê mamoste yê min. Ji xwe stranê filklor mane namirin. Tu hingî bikî klîp tu çêkî yanî xweştir dibê û bêtir alem yanî namirê ev. Heta heta stranê hebin. Lê ez dibêjim çi strana ku em çê bikin dema pêş de em stranê milk çê dikin yên nû îş nû werin çêkirin. Yanî gotinên nû. Ne hema tune em bînin gotinê kevn xweş in gotinê filklor stranê me hene zehf in. Devera me botî wek bêjî zengîn e di strana de. Bes yê me ez dibêjim ku vîdeo klîbek derkeve gerek e gotinê nû û awazê nû bin. Yanî bes e niha em tenê niha em dimînin mihesar derkî de. Yanî niha cîlek rabiye gerek e meselen ez çi bêjim te Awazekî nû bide stranê ku ku xweştir bibe. Belê. Tiştekî nû alem tiştê kevin me lê ne. Yani ha ku stranek min dibêjî xweş e. Bes em tiştekî nû dixwazin, tiştekî gotinên nû, awazên nû. Belê. Ez bawer dikim ku dema pêş de em tiştekî wiha derxin. Ev jî nerînek e. Wê gotin û awazên nû bin. Belê ev jî nerînek di derbarê em bêjin ew şêweya filklorî ji strana û nûjenkirina strana. Nerînin hebûn di derbarê ku em bêjin ew stranên kevin mero nû bike û mîksekî nih yan awazekî nih jê re deyne. Her wiha jî tu dibêjî ku gerek e em ew bêhna resenî tê dihebe, ew şêweya filklorî tê dihebe lê em hewl bidin em gotinên nû deynin bi şêweyekî bêhna filklorî jê bê. Baş e mamoste niha bi giştî hûn rastî çi zehmetiyan tên wek hunermendên herêmê? Wek çi zehmetî ji min re? Zehmetiyên te anî ziman rastî destpêkê mijarên aborî, mijarên çêkirina stranan, çêkirina klîpan. Niha ez ê ne behsa ez ê ne behsa tenê hunermendan bikim. Em giştî milet yanî yê çi karî dikê yê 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 helaq yê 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 doktor hemî jî ekîde mişkile pirsgirêk ware çi dibin me re jî çi dibin. Yanî hingî ku sorî giştî em ê behsa sorî giştî bikin. Taybet Rojava. Hingî xweşî û azadî û rêhetê de çi dibe em jî pê mirtah dibin. Em jî heta nefsî yanî hunermend ku nefsiya wî ne mirtah bê bawer ke nikarî ti întacî bidê. Helbet. Rast e. Rast e bandor. Îsal bi zat dîlana hinê vegera û bi quwet vegera. Yanî yanî îsal dîlanê me yê hinê bîn esas dawetê de. Belê. Baş e. Bînin xweş yanî ji me re jî baş e em jî dikarin klîba çêkin, strana çêkin. Aha. Bi cangî azadî û aramî dikevit dikevit welat de rastî baş e. Gelekî baş e. Niha stranên nû henin tu li ser kar dikî tu derxînî di dema nêzdî yan ev stran derket wê heyamek baş hebe ta ku yeka din derxînin? Ne, yekî dî jî di rêzê de heye ya min û hunermend Hikmet Hacî ew jî dema pêş de ye. Baş ew jî doyê to yê. Niha tu nikar bêjî bê ew stran navê çî yê çawa yê. Rastî ez û ez û ez û wî ez û Hikmet gelkî dûytê û dişixulin. Belê belê. Mişkile mişkile dûyto çi ye mamoste? Yanî ne her dengek yan hunermendek dengê we yanî hevdî re mirtah in alî deng de yên hevdî re dûyto bişixulin. Dûyto jî divê ji xwe re deng bineqînî. Divê tu zanî bi çi deng wê li gorî dengê te jî bê wê xizmeta stranê û hestê stranê û şêweya stranê bike. Gelek spas ji bo te hunermendê hêja Hazim Hacê bi riya telîfonê tu bi me re bû. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bike. Gelek spas ji bo we û vê derfeta xweş we dayîn me. Înşallah dema pêş de ku ez bibim mêvanê we gelek nîqaşat yan jî gelek gotin hene dixwazim bêjim ji ber ku mecal hebê. Belkî niha mecala me nîne. Dawî de ez silavê xwe ji hemî hevalê xwe re wî çi kesê guhdarê vê klîbê kirî raya xwe dayî ez gelekî kêfxweş im. Înşallah yanî ev ev Rastî min seyra telîqata kir keyfa min gelekî hat moralekî gelek da min ez pê gelekî moral girt. Înşela dema pêş de em. Stranên xwe jî folklorî û yê yanî hemî renga em derxin û dilê gelê me bê û silav li wê ji we re û çi kesê dengê radyoya we kirî. Silav ji we hemiya Gelek re. spas ji bo te hunermendê Kurdî hêja Hezim Hajî bi riya telîfonê tu bi me re bû me behsa berhema te yî nû kir Bokê Şêrînê car di pîroz be û her dem hûn serkeftî bin. Bûkê şêrînê rabe bikene Bûkê delalê rabe bikene Dost û hevalên mêvanê te ne Dost û hevalên hevalên mêvanê te ne. Hatin li ba te da bikne hene Hatin li ba te da bikne hene Tu xemane xwe zava şêrîne Dilyan ser zeytûn li hindê hêlîne. Tu xemane xwe Zava şêrîne. Teliya ser zeytûn li hindê hêlîne. Bûk û zavê me mêvan keyfîne. Bûk û zavê me mêvan keyfîne. Mêvan keyfîne, mêvan keyfîne. Bûk çend spehî ye. Zava delal e. Ser rû kabokê. Hevrîşmê xal e. Bûk çend spehî ye, spehî ye, zava delal e. Ser rû kabokê. Hevrîşmê xal e. Tellî hêne kir sorek zelal e. Tellî hêne kir sorek zelal e. Sorek zelal e. Sorek zelal e. Me dest rec kirem êvara înê Ser rokê rakin zava bibînê Me dest rec kirem êvara înê Ser rokê rakin zava bibînê. Kevoka sêpî li ser hêlînê. Kevoka sêpî li ser hêlînê. Li ser hêlînê, li ser hêlînê. Hinna.